Silav hevalên hêja, temaşevanên hêja di bernameyekê zindî de dîsa em bi hev re ne hêvîdar im hûn baş in. Îro em ê bi giranî behsa meseleya êrîşa Îsraîlê ya li ser Lubnanê bikin, encamê wê. Ka em niha li rewşê binêrin, îro mîvanê me heye, em ê pê re hem behsa rewşa dawî bikin, deqeya dawî li wê derê rewş çi ye, astêya êrîşan, şer çawa ye û niha mexdûriyeta li holê wê çawa safî be, çawa çareser bibe. Mîvanê me jî nûnerê Rojavayê Kurdistanê yê li Lubnanê Abdulselam Ehmed e. Mamoste merheba tu bi xêr hatî. Merheba ser sera ser çava silav û rêz. Hêvîdar im hûn baş in, tam hûn li navenda şer in. Mamoste weke pirsa yekem niha li herêmê rewş çi ye? Gelo êrîşên Îsraîlê yên li ser herêmê sekinî ne yan dewam dikin? Niha cenabê we li Lubnanê ye, li Beyrûdê ye bawer dikim. Şer ji xwe wê berdewam be di nerîna me de wê İsraîl wê wê pîlana daniyê wê pêk bîne. Mumkin e wek çawa şerê 1980 û didda giya Beyrûtê munezematê yê Felestînî ji holê rakir û mecbûr kirin derkevin di eynî wextê de ev pîlan hatî danîn ji bo Hizbillah heya demekî nêzîk jî İsraîliya dixwest biryara 1701 a 2006 hat imzekirin di tebaxa 2006 de Hizbillah hêz û quweta xwe yê leşkerî bikişîne bakurê çemê Lîtanî yanî teqdîrî 30 kîlometr dûrî sînorê ana dikeve rojevê de mesela biryara 1559 ag 2004 ew jî hatibû imzekirin di bin siya Umamul Muttehide de di wê de jî gerek hêzên biyanî ji hundirê Libnanê derkevin di eynî wextê de milîşiyatê hêzê çekdarî hene ji dervî hêza Libnanî gerek silahê xwe radestî hêza cêşa hêza Libnanî bikin. Wek tê zanîn îtîfaqekî Taif hat imzekirin di van ew îtîfaqa Taif dawî li şerê navxweyî yê Libnanê danî bi mucibê wê îtîfaqê gerek her kesî silahê xwe danîbaya hêzê Mesîhî quwatê Libnanî hêzê xwe danî di eynî wextê de heta Semîr Ce'ce xwe radestî mehkemê kirin wek tê zanîn 11 sala jî di girtîgehê dima. Hizbillah ji dev silahê xwe berneda bi buhaneya hîna erdên me di bin destê İsraîl de heye. Ew erdê jî meqseda wî jê mezarê Şeb'a û û gundê El-Xecer. Ev mezarê Şeb'a gundê Xecer jî İsraîlî dibêjin avaya gundên Sûrî ne. Yani erdê Sûriyeyê di xerîta agê berê nexşeya hatî resmandin ev erdê Sûrî ne erdê Libnanî ye. Hege erdê Libnanî be ez hazir min xwe jê paş vekişînim bera Sûrî bêjin de Umum Muttehide dibêje ev erda erdê Sûrî wê çaxê ez ê pişta xwe bidim ez ê ez ê paş vekişim. Sûrî jî vêna nake û Hizbillah jî ji xwe ve kirî bû hane ji bo silahê xwe di dest xwe bihêle û ev silahê xwe di dest xwe dihêlî ji xwe hikûmeta Libnanî vala derxistiye pûç kiriye û em karin bêjin hikûmetekî ava kirî ji hikûmeta Libnanî jî xurtir hêzekî eskerî ava kirî ji hêza Libnanî jî cêşa Libnanî jî xurtir ava kirî di hundirê Libnanê de buhaneyê ji bo karibe bi rastî jî ew projeya Hizbillah jî tevayî Libnanê jî tê xwe destê xwe û serokê Hizbillah jî ji xwe eşkere dikir berî van dema em dewletekî İslamî girêdayî Îranê girêdayî welayê weliyê feqîh û bêyî hesab bide van hêz û quwet wek tê zanîn Libnan li ser esasê di 1920 de wexta gava General Goro û betrekê wan hweyek ev Libnana mezin ava kirin ava kirin ser esasekî Mesîhî û Sunne û Şiî ev welata û Durzî طبعا şeklekî bi Erebî dibêjin muhasasakî taifî yani serokê Cumhuriyê divabî Mesîhî bî serokê ê hikûmetê divabî Sunnî bî serokê perleman divabî Şiî bî û ser wê esasê jî sazî û wezaifê ê dewletê tevayî jî li hevdû fe'r kiribûn yani wek kerem kerem bêje girara qereçiya ge nikarîbûn nitnazikê vî welatî birêk û pêk bibin û ji xwe giya. 1975 de Filistînî jî 1969 û 70 Filistînî derbasî bir bûn û bû pirsgirekî mezin ji wan û bû sedema şerekî navxweyî berfireh çê bibû rastî ji wê çaxê heya ana jî Libnan aramî tê de çê nebûye. Mamoste te behsa Durziya kir berê ku ez behsa şer bikim pirsa xwe ji bîr bikim hêjmara Durziyan çiqas e li Libnanê ew qismekî xwe weke Kurd jî dihesibînin qismekî wan yani eleqa wan dostaniya wan bi Kurdan re çawa ye ev qewmê Durzu? Yani rastî li ser ser mustewa kesatiya hineka ji bo ku mucamelê bikin dibêjin em lê Durzî kêm dibin yanî lewaz dibin ji xwe nakokî bi xwe nav wan de heyî yanî karin bêjin perçê herî mezin ê gilidû Welîd Beg Welîd Beg ji xwe Kurd e rastî ew dîroka mala Cembulat û emîrê herêma Kilisê bûn wî am wiha heye nêzîkî rejêma Sûriyê Talal Erslan nêzîkî ew jî rejêma Sûriyê yanî mala Durzî jî ne yekê û di eynî wextê de kêm dibin û zeîf dibin lewaz dibin û gelek yanî ew bandora xwe winda dikin di hundirê Libnanê de tê zanîn Libnana muteserrifiya Libnanî li ser li ser du niga dihat avakirin. Nigê maroniya mesîhî û di eynî wextê de nigê dijî nigê durzî ya. Durzî hêdî hêdî gelek herêmê xwe winda kirin û ji xwe em karin bêjin Welîd Cumbulat bê gîro xwe disitirînî yanî ne yanî çawa di riyekê hortê digire heya heya jê tê dixwaze ku xwe biparêze Him hêz û quweta Hizbillahê ge îro li ser erdê 2008 êrîşî herêmî wî kirin, ji xwe li wê çaxê şerek jî di navbêna wan de derket û him yanî ana Welîd Cimbilat Beg û Hizbî Îştirakî bi xwe aliyê dijî baweriya wan gelekî yanî jê ne piştrast in ki pişta xwe bidênê û bêjin ah evaya temam li aliyê me yê cara dibînî dengî gelkî bilind dibin. Lê dîsa jî dibîne 180 derecî jî hat guhertin. Welîd Can Bolat niha bawer dikim temenê wî gelek li jor e, îxtiyar e jî. Ew di salên 90 heta nêzê 2000î dostaniya wî bi Kurdan re gelekî baş bû. Di dema me TV de dihat diçû jî tevlî bernameyên televîzyonê me jî dibû. Dostaniyekî wî gelek baş hebû. Derdora wî çiqas însan hene, hêza wî ya siyasî çiqas bi tesîr e ez wî nizanim. Agahiya we hebe eger hûn temaşevanê me re parve bikin. Layê wî Teymûr ji xwe radestî layê xwe Teymûr kir. Teymûr cem Bulat. Welîd Beg me xwest em wî bibînin rastî jî rê neda. Tev li vê dekê serkirdeyê hizabê tevayî ê Libnanî me dîtine. Ji xeyrî Hizbillah ji xwe lê me me hevalbendê yani êwanî mekteba siyasî mustewa mekteb siyasî me dîtine. Lê Welîd Beg têkilî û danûstandinî vêca wê vê dawiyê bi bi Tirka re bi Başûrê Kurdistanê re nedixwest xwe nêzîk bê. Me ê wanî bîreyê wanî mekteba siyasî me dîtin lê me hewldan dan gelek cara em wî bibînin lê mixabin wî rê neda. Lê dîsa jî herêmî mesela me Newroz li Em Newroz li dar dixin û dîsa jî kesê wanî em dibînin helwesta wan nêzîkbûna wan ji Kurda helwestekî baş e. Ew jî hinin ji wan jî mesela diaxivin dibêjin erê rast e Welîd Beg Kurd e ji malbatekî Kurd e û em û Kurda ji xwe em ji wan re dibêjin yanî Kurd û Elewiyê Kurd û Êzidiyê Kurd û Kakaiyê Kurd dişibihin hev û nêzîkî hev in û tîpê xwe binerin û li adat û urf û teqalîdê xwe rabûn û rûniştina we û hûn bi xwe Kurd in ew hûn xwe girê didin bê hakim li emrillah el Fatimî ew e qenaeta me dîrokekî ne gelekî zelal e tu bibînî meselen pênc emîr li cem wan in meselen Zew Hemze Zewzenî yani ev navên tevên wan Kurd in Simoqî navê Kurdan yanî ev navê Kurda çawa derbasî cem we bûye yanî rehetîk heye di danûstandinê di bi wan re lê nêzîkbûnekî wan ê siyasî girêdayî birêz Welîd Cembulat xaneyê naxwaze wî barê wî barê raje belkî ew nikare vî barê jî raje. Em zanin ji aliyê siyasî ve tekîliya wan û Îsraîlê jî heye wisa xuya dike. Yani ev acizî nade Hizbullahê ji ber vê yekê nakokiya wan û Hizbullahê dernakeve. Êrişên Hizbullahê li ser wan ne ji ber tekîliya wan ya Îsraîlê re gelo? Yani ew hesas di vî canîbê di vî warî de birêz Welîd Cembulat wek tê zanîn Şêx el Eql ê Tayfa Durzî ê li Derîf li Colanê hinin bildirî dabûn tesrîhatin dabûn vana xwestin perçî perçîn bikin yanî ne em bêjin em cudayî ê Colanê heta mesela li Swêda mesela Şêx el Hecerî îro li Swêda îro serhildanekê dimeşîne dîsa jî mesela nêzîkbûna wan nêzîkbûnekî dikaribe xwe biparêzin rastî jî ew ketin wî warî de yanî warekî dikare xwe tevge ez dibînim û hêz û quwetekî wan heye wexta gava bi rastî jî xweşik karibin bi kar bînin yanî durziyê ê İsraîlê ê Colanê durziyê Lubnanê durziyê Swêda karin bibin hêz û quwetekin di vê coğrafiya hanê de karin bibin xwedî bandor û rolekê bîzin lê dîsa jî ew xitaba wan ê urûbiyetê û em ereb in û xwe dikin koka ereba tev fehsê DNA isbat dike kesin Anadolî ne kesin Zagrosî ne tişketekî wan û xwîna wan têkiliyê wan bi ereba emîra wan ya Erzilan ez pê rûniştim got hûn Kurd in û xwîna we û liba we û tevgera we û rabûn û rûniştina we adatê we got na min benî texlib in min got tiştekî we û benî texlib rastî jî bi hev re tune yê nas dike hûn behsa DNA çêkin ê bibînin hûn ji pîdekê hatine û yani xwîna we ji pîdekê ye. Erê ji aliyê coğrafîk ve ji Kurdistanê hinek dûr ketine belkî dibe ji ber vê sebebê be ola wan hinek cuda ye. Mamoste niha şer piranî li başûrê Lubnanê dewam dike şerê bejayî heye ya tune yan jî carna mûşek êrêş roketan davêjin ser Beyrûdê jî gelo. Yani xerîta wê ji xwe bidin gundê başûrê Lubnanê. Ana gundê başûrê Lubnanê ê li ser sînor ne tevî jî wan şîî ne. Hinin sunnî ne û hinin beşek jî wê jî mesîhî ne. Yani demekê jî beşekî mezin ji wan jî ji xwe mesîhî bûn. Ê quwetê Seed Heddad wan tan lehed. Evana jî piştî 2000 wexta gava İsraîlî xwe paş vekişan gelek ji wan derbasî İsraîlê bûn. Ana şer di wê dekê de terkîz bûyî, şer di wê dekê de xurt e lê di eynî wextê de herêma Dahiye Cinû Dahiya Başûr, Başûrê li Beyrûtê. Ev Dahiye herêmekî fireyê beşekî wê mezin berê jî Mesîhî bûn. Mesela Haret Hirêk berê wê tevî wê Mesîhî bûn. Mesela Damûr berê wê tevî wê Mesîhî bûn. Di şerê 75 de hêdî hêdî van xelkê ê şîî hatin derbasî wê herêmê û destê xwe dan ser mal û milkê ê mesîhiya û li wê dekê ev tarana jî dibin hedef. Yani ev tarana jî dibin hedef di eynî wextê de cînin hene mesela Hizbullah lê hene mesela Lasa mintaqakî di herêma hinin wan di mintaqa Cubêl de hene êrîşî wir dibe yani cînin ge guman heye bargehê Hizbullah di eynî wextê de Buqa ana Buqa bingeha Hizbullah ye. Yani ana Hereket Emel ê hevalbendê ew jî Şîî ye bi rêbertiya serokê perleman Nebîh Elberrî ew li Dahiyê xurt e. Ji xwe endamê perleman jî zêdî yê Hizbullah in. Hizbullah bêtirî wê di Buqa de ye lê êrîşekî gelekî mezin jî li ser Buqa li ser bargehê wî li Beelbekê û hawîrdorê wê çêbû. Dîsa jî di aliyê istixbaratî de meselen nas dikin berpirsiyarekî wan hatî li cîkî kirê kiriye. Mesela ana manatiqê Mesîhiya kirê nadin. Nadin wan taybet jî êgê meselen nas bikin gava fermandarekê ya mertebakî wî heye siyasî heye xanî kirê nadêne. Ew metirsî heye berî çend roja mesela li Cisr el Kola êrîş hat kirin ser binayetekê wan ê kirê kiribû 4 saet 4 saet yani di wî xanî de nih kirê kiribûn 4 saet qediyabû êrîş hat li ser hepsiya di jiyana xwe ji dest derkete ê Cebhe Şe'biye ê Filistînin. Yani daliye istixbaratî de İsraîl cêge endamê Hizbullah lê êrîş dike û ji xwe manatiqana jî tevayî ji wan jî Dahiye cin Dahiya Başûrê Lubnanê Dahiye jê dibêjin. Û di eynî wextê de baja gundê ê başûrê Lubnanê li wê dekê mesela Sur û Seyda bajar di hundir de Sunnî ne mesela ew êrîş mesela li ser nayê. Mamoste hûn li herêmê ne gelo tê behskirin armanca Îsraîlê heye bikeve heta Beyrûdê derbasî bakurê Lubnanê bike herêmê temamî dagir bike yanê çawa ku Tayyîp Erdogan rêveberên dewleta Tirkiyê îdia dikin ku Îsraîl wê temamê Lubnanê dagir bike û biçe heta Idlibê û derbasî Tirkiyê bibe pirsgirêkên navxwe yê Tirkiyê tevlihev bike. Hedefa Îsraîlê de dagirkirina temamê Lubnanê heye gelo tê behskirin? Ez bawer nakim yanî ana rast e di aliyê ezmanî de Îsraîl hakim e. Di aliyê istixbaratî de û aliyê kuştina endam û heta serokê ê Hizbillah û do jî êrîşekî gelekî mezin bû hat ser Beyrûdê tê gotin nû Haşim Safiyedîn ê guman heye ki bibe cîgirê serokê ê Hizbillah ji xwelayê xaltîka Hesen Nasrallah ye ew tê ew hedef hat girtin. Mesela bejayî de rastî jî mesela wê wê İsraîliyê wê qurbaniyê gelekî bide. Ana ge 85 sedî ji miletê Lubnanê ne bi şerê Hizbillah re ye û ne bi Hizbillah re ne û dixwaze ev şeraya bisekine. Û ev salekê jî yanî afîşekî tê danîn em şer naxwazin. Em naxwazin em têkevin şer de. Heta yanî di xelkê nêzîkî Hizbillah jî. Yani şerekî bejayî wê İsraîl xesaretê tê dibide ji bo wilo jî wê wê giran bi li ser wê derbasî Beyrûdê be. Di nerîna me de wê di vî warî dibimîne illa şerekî fire bibe yani şer ji İran jî ihtimala herî İran şer de ye yani ana gelek axaftin dihatin digotin İran lê İran dixwest hertim li paş perdê be. Yani İran tê de bû lê İsraîl kar kir ge İranê bikişîne şer. û rastî jî di vî warî de karim bêjin yanî bi ser ket xwe li benda tevî li benda ka wê İsraîl wê çi bersîvê bide Îran xwe bersîv wê bê yanî ew ê çi rengî bê ew bê ev pirs tê kirin mesela ge bigê Beyrûdê qenaetê min de ana wê zûyê İsraîl ne ne hewcedar bigê wir yanî îro quwatê Libnanî kete teyar wetanî hor wetaniyên lehrar evana tevî wan jî me serkirdeyê wan jî me dîtin samitin naaxivin ew jî dibêjin em şer guhdar dikin em binerin bê kar kurd bisekinin. Mamoste dervê meseleyên siyasî civaka Lubnanê bi giştî bi kîjan çavî li Kurdan dinêre, bi kîjan çavî li Rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê dinêre? Yani ew bi rastî jî îhtîramekî Kurda heye li her derê. Li cem miletê Libnanî jî û cem hêz û quweta wan î siyasî. Wek min got jî me tev jî dîtin. Yek ji wan meselen Samî Cumeyil yanî wexta gava me got 50,000 kîlometr pênc cara li mesaheta Libnanê îro di dest me de ye û hêz û quwetekî li ser erdê ne û وەختی بفڕیا یعنی باسکی هەبایە بفڕیا هەنگی ji kêfa بخوا نزیکبوونا wan jî Kurdar e birêz Mişêl Miewed êge gerek ew di perlemanê de bihata hilbijartin biba serokê Cemhuriya Libnanê me ew dît li hinin belediyatê wan ê li herêma Zixerta gundê Reşîn Şeş malê Kurda tedî vê dawî hemlak hatibû li ser Sûriye gerek Sûrî derkevin ez çê hûn pê rûniştin me got gerek hûn yanî nerîna we ji Kurda got rast e xebera we yê mudaxile kirin mubaşereten sekinan de we ya got îşê xwe ji wan neynin nêzîkî wan nebin û Kurd kesin şixulker in û paqij in di şixulê xwe de û ne wek van yanî çawa dibêjin ne wek vanê din mesela ana ew teyaratê îslamî radîkalê di nav Kurda de tune ne yanî metirsiya mesîhiya jî heye bi rastî jî ev heqeke wan re heye. Mamoste na piştî şer Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê bang li her kesî kir, kesên mexdûr in li Lubnanê, kesên ku ji şer ditirsin, dikarin vegerin Rojavayê Kurdistanê li wê derê bi cih bibin. Gelo tirs û fikarê we hene ku di nava van koçberan de mirovên tundrew, mirovên radîkalên îslamîst jî bikevin nava van koçberan berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê ji bo xirabiyê derbixin. Ser meseleyê radîkalî derbas bin, derbas dibin. Yani du mebera hene, mebera Tebqa heye û mebera Taya heye. Lê ew hevala hin gelek girtin bi riyê qaçax re derbas dibin. Yani vanê ev yek berê Cebhet Nasra de bûn, berê cêşa ê cêşa azad de bûn, Daeş bûn, gelek ji wan kevneperestin şo. Bêguman ê di nav koçbera de jî kesê kesekî di dosyeya wan tune yê. Yani kesekî dosyeya wan tune wê di nav koçbera re derbas bin mixabin. Ava jî gerek navê çi rê neyê dan vana li nav milet bela bibin. Yani cihazê ê me yê ê me yê ewlekariyê ê parastinê gerek avaya şiyar be û karibe vê vê mesela hanê rastî jî mesela yani erê wacibekî însanî li ser me em xelkê xwe pêşwazî bikin lê di eynî wextê de xeteriyekî gelekî mezin heye wexta gavage em yani bi çawa bi dilpakî em nêzîk bibin û vana koçberin lê gelek ji wan hene nêtê wan xerab in yani. Mamoste pir spas dikim ji bo tevlîbûna we. Agahiyên gelekî girîng me girtin. Tiştê ku min ji bîr kiriye bipirsim yan tiştê ku we xwestiye bibêjin firsend çênebiye kerem bikin em gotinê wê dawî bigirin xatir ji we bixwazim. Na saet xweş be bes dîsa jî banga me ji xelkê me miletê me re êgê dudiliyê heya ana yanê nikî li pêşê û gavek li pêş û du gavî li paşê em jê dibêjin berê xwe bidin welatê xwe û em jî hewcedarî xelkê xwe ne xelkê me dîsa veger li ser xaka xwe li ser xaka xwe bi rûmet û keramet bijîn. Te spas dikim û spas jî ji kesê di me guhdar kirin. Em bêvîne ge me karîbû em wê wê tabloya a herêmê em karibin bidin we. Gelek spas dikim. Mala te ava mamoste. Nûnerê Rojavayê Kurdistanê yê li Lubnanê Abdulselam Ehmed tevlî bernameya me bû bersiv da pirsên me. Gelek spas mamoste. Birêz Abdulselam Ehmed nûnerê Herêma Xweser a Rojavayê Kurdistanê li Lubnanê ye, li wê derê kar dike. Çi dikim bikim bila bedew be. Silav.